Sermin. Slav Büde. Slava Şeydan. Slav Büde. Çek Sermin. Çek döne. Bu hemû gelê Sûriye û gelê Rojava ama êrişekî hovane xwîxwar li ser wan pêk anîn eva rûyê mirovatiyê re reş dike. Bi rastî wehşiyeta ku Tirkan pêk anî wehşiyeta di giştê cîhanê de derbas kir. Wehşiyeta Daişî derbas kir. Di rojekê wisa de Tirkên faşîst êrişî ser wan kirin. Eva destekdayina Daeş bû, destekdayina faşizmê bû. Ji ber wê em dibêjin em wan lanet dikin û em dibêjin em ê tekoşîna xwe hîn bilindtir bikin û em ê intîqama hevalê xwe bigirin, em ê vê ji wan re nehêlin. Xebat xweş. لشکر روز خودی شینه لشکر روز خودی شینه دەستپێکی دەبێت ساڵە دویەمینە ساڵبەگەڕە شەهیدên me Qereşûx. Wekî êrişa li ser Qereşûx êrişekî hovane bû. Yani ewqa hevalê me têde şehîd diketin. Şehadeta wan ji bo me pir giran bû. Hevalê me me wara jiyan kirîn. Serên di ewqa hemla demayîn, ewqa tişta demayîn. Di Qereşûx de şehîd ketin êrişekî hovane yani. Devleta Tirka faşîst mesela bê tı bungeh bê esas yani ne ax û ne warî wî yani êrişî me dike wele. Belkî mesela gelek bi navê şehîdên me Qereşûx gelek focî me çîbûn, gelek hemlê me bi navê şehîdên Qereşûx çîbûn. Em bi rûxmê jî em gihan asta serkeftinê. Dîsa weke şervanên YPG jî em soz didin. Got tin Qereşûxê din newin jiyan kirin. Heya dawî em ê berxwe bidin, heya noqtek dixwîn canê me de hebe em ê şer bikin. Em ê xwedî soza xwe derkevin, em dibêjin serkevin.